Li çar berê xwe wizê gazî kim. Li vê holê, li Hewlêra paytexta Kurdistanê, xwendekarine Kurd yên ko li Zanîngeha Helebê ya Sûriyê xwendine kom bûne, hevnasin, bevguhertina nerînan, alîkarî ji bo peydekirina derfetên kar û gelek armancên din jî ji vê kombûnê hene. Li gor serperiştyarekî vê şebwêrkê dibêje ku ew bi xwe jî derçûyê Zanîngeha Helebê ye. Me ew gihandin hev çima em li Helebê wextê me cam'a me dixwend ev cewê me bû. Her 10 roj û 15 roj me sehrak çêdikir qe'dak rihlat bûn. Li vir me geleka hevdû nas dikir bi nav. Em dixwestin û em giş nas bikin. Dekdor di nav me de hene, muhendis in, ummal in, yanî hemû xerîcîn li vir hene. Te nas kir. Ve me got me gişa bigihîne hevdû, ey tişt lazim bibe ji filan kes re te nas kir, ez ê herim cem wî na, wê ew bê cem me, em ê herin cem xeyrî me. Yanî hedefa em jê ev bû bi rastî ji bo ku no em giş hevdû nas bikin û em vegerîn cewê me nî berê ji qewla şebaba ve. Bi rastî ev nagî derfetek gelekî baş bû, dîsa em xortê xwe re kom bûn. Yanî ev kombûn bi hesanî li zanîngehê çêdibûn bes piştî em hatine vê derê ev derfetê wilo cem me çênedibûn. Destê xorta sax bê. Em dîsa lev kom bûn. Yanî mebesta me du mebest jê hene bi rastî. Em li hevdû kom bin, em zikrayetê berê vegerînin. Ya duwa em nas kin çi xort çi karî dikê. Dî li vê derê Kurdistana yanî rasta welatê me ye bes yanî xerîbî ye bi nefsil weqt. Yek îstîfadê ji xibiratê xwe bikê. Ciwanekî din û li Zanîngeha Helebê xwendiye, dilxweşiya xwe bi vê şebwêrkê dide diyarkirin û behsa karê xwe û hevkarina xwe li Herêma Kurdistanê dike. Me xwest piştî çend salî Gimolo dûrî xwendin yanî xwendina xwe ketin me temam kir û em hatin va welata em dûrî Qamişlo û Amûdê û hemû bajarê xwe Kurmancê Rojava ketin. Me xwest em vê çalakiyê li dar xin bi rastî. Ji bo xatirê dîsa em hevdû bibînin, xortê me nas dikirin, xortê me nas nakin jî ji bo dîsa em wan nas bikin. Û em gelek kêfxweş in dîsa me hevdû dît piştî vî qa sala gimlo dûr ketibûn ji hev, ji xwendinê, ji ew cewê gil cam'e hebû, ew xweşbûna wê me dîsa xor dîtin. Ev xwestiya me bû û bi cî hat elhemdulillah. Em dixwazin jî carê bê jî em hîn xweştir bikin û şebabê bêtir bên û heta em ewaîlê xwe jî bînin û ji bo giş Pêk ve dîsa em hevdû bibînin ji ber me bi rastî ew xweşbûna ge me li zankoyê dît me dixwest dîsa em bînin bîra xwe û em xweşbûnayê bînin. Xwedê ma ge ez bêjim ser xwe ez mecalê xwe dişixulim bes piraniya xortê me na. Tu zanî yanî wek ge mecalê gil Sûrî hebûn li vir tune ne û hinek xorta jî zehmetî dît pêşî di heya xwendin ji xwe re yanî şixul gorî şehadê xwe dîtin bes tiştê xweş gelek xorta ev ya nekir zehmetî ji xwe re. Yanî di mecalê xwe de neşixulîn destpêkê de beş xwe geriyan û şixulîn di mecal nata din de heya gi mecalê xwe dîtin ji xwe tê dixwendin eva tişkî em pê kêfxweş bûn û em man li ser û me dest me em berdewam in pê. Li Herêma Kurdistanê bi sedan ciwan û xwendekar û derçûyên Kurd yên Kurdistana Sûriyê hene. Gelek ji wan li gor bawernama û xwendina xwe kar dikin û gelek ji wan jî dûrî karê xwe ketine, ew jî ji ber nebûna derfetên kar. 5 sal li vir im. Bi nisbet derfetê karê vê derê yanî xortê me pirê wan bi rastî ne di îxtîsasê xwe de kar dikin li vê derê. Sebeba vî tiştî jî yanî ez bêm belkî êgo li vir kar dikin yanî êgo di îxtîsasê xwe de kar dikin bi tenha bes tixtor û muhendis in. Ê di jî îxtîsasê dê xelkê vê derê ji ber rewşa vê de ji nexweş e. Ez bêm belkî ev derfetê karê hene ji bo xelkê vê derê ne. Xortê me, kesê me yan li vir in bi tenê bin alîkariya malbatê xwe yê rojava dikin yan go meselen heger malbatê wan jî li gel wan bin li vê derê mecbûr in her çi îşek hebî wê bikin yanî jiyana vê derê giran û zehmet e. Tevî kombûn û sema û dîlanê di vê holê de, xwendekar xemgîniya xwe bi belavbûn û koçberiya vê hejmara mezin ya xwedî bawername û pasporan ji Kurdistana Sûriyê berv Herêma Kurdistanê û Ewropayê didine diyarkirin. Ji bo min tevî vê xweşiyê ve bi rastî xemgîniyeke mezin e. Mixabin ev hêza mezin yan ya van derçûyên Kolejên zanîngehê bi hemû beşan ve mixabin ku îro ev hejmara mezin li derveyî welat e û li xerîbî ye û bi qas vê hejmarê û mezintir jî li welatên Ewropayê jî belav bûne.